Şev baş guhdarên delal. Demek dirêj e em ne bi hev re in. Me zû da gotinê bav û bapîrê xwe parve nekirine. Dixwazim îşev jî gotinek pêşiya bêjim li serê jî hîkayekê bînim. Çawa bav û bapîrê me gotine dil şûşe ye ku bişkê nacebire. Dilê însana mîna şûşe ye ku şûşe bişkê ji erdê keve perçe dibe êdî nema hevdû digire. Guhdarên ezîz û birûmet, beriya ku ez ê serê hîkayê bêjim, di YouTube'a min de Mele Mehfûz Siyazî kin bibine abone û ji hev re jî belav kin ji kerema xwe re, ku ne zehmet be ji we re. Şivanek hebû hero pezê xwe dibire çolê, diçêrand û dihanî malê. Rojek ji rojan dareka mezin kete pêşiya wî, siya darê zehf mezin e, pezê xwe li binî hêwiran û rûnişt. Rakire bilûra xwe ji dilê xwe yî xemgîn re û li bilûrê da. Wexta li bilûrê da mêşinê wî hemû lê hêwirîn, sekinîn û lê kom bûn, lê guhdarî dikin. Wexta viya dest bilûra xwe kir û bilûra xwe xist, bala xwedayekê ji nav qûça kevira li hemberî wî ye, marekî serê xwe ji qûçê derxist. Piştî ku serê xwe ji qûçê derxist, lê guhdarî kir heta ku şivan bilûra xwe qedand. Şivan jî li dora xwe nihêrî ku destê xwe bavê darê xwe darkî da û şîne mar, Mar heme xwe bera qulê da û ti nema qederekî nêzîk serê xwe ji qulê derxist, zêrek di devê mar de ye havête ba şivan. Û got şivan erge tu qarşî min nebî, em ê li vira bibine dostê hev, her roja ku tu hatî vira binê darê te li bilûrê xist, ez ê zêrekî bavê me ba te. Got bira ve her du bûne dostê hev. Rok di do sê de 20 rojekê Îşê şivan çêbû ê here bajarekî here cihekî, êdî nikaribû ew roj here mecbûr bû ji kurê xwe re got kurê min ka tu here îro ji dêla min de here pezê xwe biçêrîne û pezê xwe bîne li binê filan darê li binê filan darê bihêwirîne û li bilûrê xe wexta ku te li bilûra xwe xist qedan ew ê marek serê xwe derxe zêrkî bavê ba te zêrê xwe bîne feqet emanet sed emanet ti timayê nekî. Kurda gotiye timayî kêmayî ye. Malê merda û nemerda wek hev diçin. Çawa? Ev ê ku ne merd e bela ji wî re tên malê wî diqedîne, ê merd jî malê xwe dixwe malê hediye qêdî hev diçe. Guhdarên ezîz Kurê şivan pezê xwe bera çolê da, bû nîvro anî binê wê darê û hêwiran pezê xwe rakir bilûra xwe û dest avêtê kê û lê da. Mêşinî wî tev dorê kom bûn. Piştî ku bilûra xwe qedan, mar xwe bera hê ku neqeda, yanî wexta qedan mar jê ra got, got ka bavê te Got bavê min şoxlê wî hebû nehatiye. Ê got baş e firqa bavê kurê tune, tu jî kurê dostê min î. Xwe bera zikê qûça xwe da binê kevir û ku zêrê wî derxe bavê kê. Şivan jî darê xwe hazir kir got bavê min zaf ehmeq bû. Ya ez ê vî merî bikujim û ez ê zêra hemî derxim. Ez ê çima herro werim li vira bilûrê xim û rojê hebkî zêr bibim. Şivan timayî kir lê belê wexta ku darê xwe hazir kir mar serê xwe çawa derxist hê zêr navê têkî ev ya dar havêt mar mar xwe da alî dar li qemça mar ket qasî bihistekê qemça mar qot bû mar xwe bi carekê havêt vî kurî bi nigî wî girt em divên saq û pê ve. Kurek li wê derê bû dar û mir. Êvar bû pez dereng hat, pez hat şivan tine. Bav jina xwe ra got ku evî kurê min dive ku nebaşîkî kiribe, zirar dave mar mar pê vedabe. Hewqa min lê şîret kir û xew nayê çavê min bû şev û kurê min nehat. Ew ê çawa be? Ez çi bikim? Bi wî halê xwe da lê bû sibe berê xwe da çolê bara xwe dayê eh way kurê wî li binê darê ye mer pê vedayî û miriye. Bavê gazî kir. Bavê gazî kir got kurê min malmîrato min ji te re got tu mayî kêmayî ye emanet sed emanet tu xiyanetiyê nekî emanetê qenciyê bî û te çawa xwe bi qurbana zêra kir. Gazî mar kir got ka deste bira derkeve eva min pezê xwe aniye binê darê û ez ê ji te re li bilûrê xim, em ê dostaniya xwe dewam bikin, tu jî car din zêrê min bide min, eva kurê min çû. Mer serê xwe derxist got dest te bira. Dil şûşe ye ku bişkê nacebire. Ji niha û pê de dostaniya min û te ew ê bi qedendî. Bo çi? Ê got heta el qempa xwe yî qol binêrim, tu jî li tirba kurê xwe binêrî, dostaniya me tevî hev tu car çênabe. Şev baş bi xatirê we bimînî di xêrî xweşiyê de.